Pişûya havînê derbas bû û Perlemana Swêdê dîsa vegeriya karê xwe û vebû. Vebûna Perlemana Swêdê bi seremoniyeke taybet padîşahê Swêdê tê û vedikê. Sefîrên welatê cûrecûr û kesayetiyên naskirî têne vexwendin bo vê seremoniya han û Serokwezîrê Swêdê siyaseta dewletê bo sala pêş xwe diyar dike. Ji aliyê parlamenteran de pêşniyaz tên ji bo ku bibine qanûn. Zêdetirî 3000 pêşniyaz ketiye nav destê perlemanê lijneyên cûrecûr ji bo ku serrast bibin û bêne munaqeşekirin û dengdan ser wan çêbibe. Lê ji vê meseleyê gişî ji bo Kurdan çi tiştê girîng tê de heye? Sê hêzên siyasî yên Perlemana Swêdê, partiya herî mezin Partiya Sosyal Demokrat, Partiya Çep, Vänster, û Partiya Jîngehê, Miljöpartiet, pêşniyazên cûrecûr dane perlemanê ji bo danasîna Enfal û Helepçe wekû cînosayd û ji bo ku 16 Adarê bibe roja cîhanê ji bo qedexekirina bikaranîna çekê kîmewî. Ja, Vänsterpartiet har lagt en motion här i Sveriges riksdag där vi kräver att Sverige erkänner Anfalkampanjen i Irak eh, som ett folkmord på det kurdiska folket. Partiya Çep pêşniyazek daye Perlemana Swêdê ji bo pejirandina komkujiya Enfal û Helepçe weke cînosayd. Û her wiha me pêşniyaz kiriye ku roja 16 Adarê ew roja reş, roja ku bajarê Helepçe bi çekên kîmewî hate bombebarankirin, bête danasîn weke rojeke navnetewî ji bo qedexekirina bikaranîna çekên kîmewî. Sedema ku me ev pêşniyaz dane Perlemana Swêdê ew bû ku Partiya Çep dixwaze bi kêmanî beşek ji mafên qurbaniyên Helepçe li wan vegere. Eger Perlemana Swêdê vê pêşniyazê bipejirîne, ev yek dê bibe peyameke aşkere ji qurbaniyên Helepçe re, ji kes û karên wan re, ji dost û hevalên wan re û ji tevahiya gelê Kurdistanê re ku gelê Swêdê bi we re ye, piştgiriya we dike û dixwaze beşdarî pêvajoya dermankirina birînên we bibe. Ji aliyekî din ve dê bibe peyamekê ji dibistanên Swêdê re ku cînosayda Enfal û Helepçe bikevine nav pirtûkên dîrokê û li dibistanên Swêdê bêne xwendin. Ji bo em ji dîrokê fêr bibin û zarokên xwe fêr bikin ku ev kiryarên hovane tu carî dubare nebin. ئێمە پێنج ئەندام پەرلەمان لەسەر لیستی حیزبی سوسیال دموکرات پێشنیارێکمان لەسەر جینۆساید و ئەنەلفال پێشکەش کردووە یا ئاراستەی لیژنەی دەرەوەی پەرلەمانی سویدمان کردووە لە مانگی تەبەن ئۆکتوبرا ئەم پێشنیارە پێشکەش کراوە یا ئاراستە کراوە ئەمڕۆ ئامادەکاریان لەسەر ئەو پێشنیارە کردووە لە لیژنەی دەرەوەی بڵین پارلەمانی سوید و هەفتەی داهاتوو دووبارە ئەمە دێتەوە بۆ لیژنە کاری لەسەر دەکرێت و سەرڕاست دەکرێتەوە. بەپێی و زانیاری بە ئێمە گەشتووە 28 مانگی یانزە بڵێن 28 نوڤەمبەر بەحس یا دباتی لەسەر دەکرێت لە پارلەمانی سوید و هیوادارم کە وەڵامێکی پۆزیتیڤ یا باش وەربگرین ئەمەش کارکردنی خۆی هەیە و کاری لەسەر بکرێت. وەکو من ئاگادارم تەبعەن ئەمە پێشتر لە پارلەمانا بووە و قبوڵ نەکرا ئەویش بەهۆی تایبەتی خۆیەوە کە دەڵێن ئەم پێشنیارە لە عێراق دادگای عێراق قبوڵ کراوە وتویانە ئەمە وەکو جینۆساید ناسراوە لەبەرەوە وڵاتێک خۆی کە دانی پیانا وەکو جینۆساید هیچ پێویست ناکە ئەمە دووبارە باس بکرێت. بەڵام ئەمە گۆڕانکاری پێویستە و کاریشە بێ لەسەر بکەین ئێمە ئەم کاتەمان هەیە وەکو ئەندام پارلەمانەکان کە لەگەڵ هاو حیزبەکانمان و ئەندام پارلەمانانی تش کە لە لیژنەی دەرەوە دانیشتوون وتوێژی لەسەر بکەین بزانین توانین تەئسیرێکمان هەبێ ئێمە ئەوە نەتوانیمانە کە پێشنیارەکە بدەین و هیوادارم ئەو پێشنیارێکی ئێمە دووبارە زیندوومان کرێتەوە ئاراستەمان کردووە وەڵامێکی پۆزیتیڤی هەبێت. ئێمە وەکو پارتی ژینگە سێ پێشنیازمان پێشکەش بە پەرلەمانی سوید کردووە، یەکێکیان پشتگیریکردنی فیدراڵیزمە، سیستەمی فیدراڵیزم لە کوردستانی عێراقە بەرامبەر بە دەوڵەتی عێراق. دووەمیان ئەوەیە سازکردنی ڕێفراندۆمێک لە گشت پارچەکانی کوردستانە کە لەلایەن نەتەوە یەکگرتووەکانەوە بێ بۆ زانینی ویستی خەڵقی کورد. پێشنیازی سێیەمیشمان ئەوەیە ناساندنی ئەنفال وەکو جینۆساید. ئەمە پێمانوایە سێ پرسی گرنگن کە باش دەبوو گەر پارتە سیاسیەکانی ناو پەرلەمانی سوید لەسەری ڕێکەون. وەکو دەزانم هەندێ حزب پشتگیری ئەمەیەکە. حزبەکانی تر جارێ دیار نییە تاکو چەند هەفتەیەکی تر ئایا پشتگیری ئەکەن یان ناکەن، بە تایبەتی پرسی ئەنفال پرسێکی زۆر گرنگە و هیوادارم ئێمە بتوانین لە ناو پەرلەمانا سازش بکەین لەسەر ئەوەی کە جینوساید وەک ببورە ئەنفال وەکو جینوساید بناسێنرێت. Berê pêşniyaz ji Perlemana Swêdê re hatibû ji bo Enfal û Helebçe bête danasîn weke cînosayd lê derbas nebû. Îsal şandeke Partiya Demokrata Kurdistanê serdana Swêdê kiribû û li gel hêzên siyasî yên Perlemana Swêdê cîviyabû, anîbû bîra wan ji bo ku car din hewl bidin ku ev bibe qanûn. Di vê mehê de 28 ê mehê pêşniyaz ji sê partiyên opozisyona Swêdê diçêne nav destê perlemanê û wê car din munaqeşe bibe û dengdan li ser bibe. Salih Kobanî Kurdistan TV, Stockholm.